Belê temaşevanên hêja li aliyekî êrişên Tirkiye hemberê Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê li aliyê din rewşa ku li Sûriye tê jiyandin. Ramî Ebdurehman Rêveberê Rewangeha Sûriye bo Mafên Mirovî ji Coventry ya Brîtanya mêvanê min e. Silav bo te birêz Ramî Ebdurehman. Birêz Ramî Ebdurehman destpêkê de gerem ji êrişê li hemberî Dêrikê dest pê bikin. Dêrika Rojavayê Kurdistanê îro du cara êrîş lê hatin kirin. Wekî rewangeh di vê derbarê de ger tu hin agahdariyan bide me? Belê, êvariya we jî baş. Li dor êrişên Tirkiyê îro du caran êrişî ser Hêzên Sûriya Demokrat hatine kirin û ku û ew dever hatine û li devera êriş li devera Dêrikê hatine pêkanîn. Her wiha bû sedema canjidestdana yek ji berpirsyarên HSD'ê. Helbete êrişên Tirkiyê bi van dawiyan tenê gelek cihan dikin armanc. Lê em dibînîn du faqî di pêverên navdewletî de heye. Li ji bo êrişên ku li ser deverên Bakurê Rojhilata Sûriyê tên pêkanîn. Birêz Ebdurehman niha êrişên Tirkiyeyê tesîra ev şerê ku li Xezza dibe Tesîr lê heye ku Tirkiye êrîşên xwe zêde dike ji ber ku raya giştî ya cîhanê bi şerê Xezze ve mijûl e. Tirkiye beriya êrişa Îsraîlê jî ji bo ser Xezze ew bi wê bi berdewamî deverên Bakurê Rojhilata Sûriyê dikirin armanc. Û ew li nav xaka Sûriyê bi berdewamî jêrxana aborî, jêrxana Sûriyê dike armanc û ew projek projekteke mezin ya Tirkiyê li Bakurê Rojhilata Sûriyê heye, ew jî bi armanckirina hemû wan hêzan e ku berûvajî siyaseta Tirkiyê dinêrin. Û bi behaneya êrişê rûbirûbûna grûpên terorê ew jêrxana vî welatî dike armanc. Kek Ramî ger em vegerin ser êrişên ku li hemberî hêzên hevpeymanan tên kirin. Êrişên li ser hêzên hevpeymanan gelek zêde bûne. Zerar û ziyana ku gihiştî çi ye ji van êrişan? Li sebaret bi êrişên ser hevpeymaniya navdewletî li nava xaka Sûriyê ta niha bi deh êriş hatine pêkanîn û bi mûşekan êrişî ser kêlgeha Umer Muftî hatiye kirin û ziyanên wê jî hebûne. Bi mûşekan û bi rokêtan êriş têne pêkanîn. Her wiha li devera Şeddadê ew jî bi mûşekan û ew jî bi van dawiyan ew êriş zêdetir bûne û xurttir bûne. Û lê di hember jî de Amerîka hewl dide ku wan bingeh û wan cihan bike armanc ku ji bal alîgirên Îranê ve tên birêvebirin li Bakurê Rojava. Belê, Lloyd Austin îro destnîşan kir ku wan jî bersiva van êrîşan daye, du avahiyên Supaya Pasdaran û grûbên bi ser ve kirine armanc, lê li ser ziyanê wê qise nekir, neaxaft. Wekî rewangehê agahdarî li cem we hene çi ziyan gihiştiye avahiyên Supaya Pasdaran? Ew weke kogeh in yên milîşyayên. yên mîlîşyatên Iraqê ne lê di bin fermana Îranê de tev digerin û bi Îranê re tev digerin lê bi bi kêmanî ew sazî dikevin deverên Elbûkemal û deverên di û zirar jî helbete hene lê ta niha nehatîne zanîn. Kek Raman hûn pêşbînî dikin ku şer di navbeyna yanê şerê li dijî hêzên hevpeymanan her wiha li dijî grûbên ser bi Îranê ve berferehtir bibe li Sûriyeyê? Belê, niha tevgereke zêdetir li Sûriyê heye. Piştî şerê ku li Xezze çêbûy, niha grûpên ser bi Îranê ve li her derekê Amerîka hebe, hêzên Amerîkî hebin, ew dixwazin ku bikin armanc û Li nek li nava xaka Sûriyê lê li hemû derekê ew hêzên Amerîkî dikin armanc. Birêz Ramî Ebdurehman nuha li aliyekî êrîşên grûbên ser bi Îranê ve hemberî hêzên hevpeymanan. Ji aliyekî ve êrîşên Tirkiye li bakur rojhilatê Sûriye. Ji aliyekî ve êrîşên Îsraîlê ser firokxaneyên Şam û Helebê taybet Gelo Sûriye ber bi krîzek berferehtir, kûrtir ve diçe? Belê, ew egerek vekiriye ku Sûriye rewşa Sûriyê zêdetir xerabtir bibe ji ber karvedanên grûpên ser bi Îranê ve li hemberî hêzên hevpeymanan. Lê rijêma Sûriyê ew li ciyatî ku helwêsteke hikûmî nîşan bide ya fermî nîşan bide ew jî rijêma Sûriyê jî li ser kuştina xelkê sivîl berdewam e û li Idlibê em dibînin ku çawa dike çawa êrişî ser bi firokeyên bêfirokewan ku ji aliyên welatên din ve tên piştevanî kirin û ji bo ser Hums û Hema û deverên Idlibê bordûman dike. Spas bo te birêz Ramî Ebdurehman birêvebirê Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan.